Hunermendê Kurd ê mezin, superstarê Kurdan ku bi salên dûr û dirêj di dilê gelê Kurd de hezkirineke gelekî mezin çêkir, Ciwan Haco cara yekemîn li Herêma Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê wê sê konsêrtan pêşkêş bike. Li Dihok, Zaxo û Çiyayê Korek. Şansê Kurdên Bakurê Kurdistanê jî heye temaşevanên hêja ji we re bêjim ew ê bikaribin bi rehetî bê vîze biçin beşdarî konsêrta Zaxo yan jî ya Dihokê yan jî ya li Korekê bibin ji ber ku êdî nêzik in. Ciwan Haco di van konsêrtan de wê ciwantirîn stranên xwe bibêje. Korek Telekom sponseriya konsertan dike, Rûdaw jî sponseriya medyayî dike, em ê êdî wan konsertan romal bikin. Binêrin li li ser grafîkê jî diyar e, li Dihokê 26ê vê meha dehan, li Parka Newroz, li Zaxo 27ê meha dehan, li Kornêş, li Kêleka Pira Delal, konsert saet çarê piştî nîvro dest pê bikin, bê beramber in yanî Tiştekî hûn nadin, peran nadin. Tiştekî din, li Çiyayê Korek jî li Hotel Radisson Blu 28ê vê meha dehan çêdibe. Min Radisson Blu dît bi rastî li ser Çiyayê Korekê hatiye avakirin, gelekî modern hatiye çêkirin. Hema hema bêjin li dinyayê kêm wekî wê otelê hene bi rastî li ser Çiyayê Korekê ewqas xweş çêkirine. Li wir jî konsert saet çar piştî nîvro dest pê dike. Tiştekî Teze ye nû ye ku li Herêma Kurdistanê çêdibe. Li ser van konsertan Ciwan Haco bi Kurdî ji Rûdawê re axivî. Merheba ji we re dem baş Başûrê Kurdistanê. Em ê sê konsertên mezin li dar bixin li Duhok, Zaxo, Korek. Werin bi hevdû re em dengê xwe bigihêne çar parçeyê Kurdistanê. Hêvîdar im amade bin dilê min cem we ye ji we hez dikim gelek gelek spas.